Evar baş Kurdistan, evar baş bînerên Çarpelmedya. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin bernama Futbol bi Kurdî. Em îşev dîsa bi bernameyek nû bi we re ne. Wek hûn dizanin Kupaya Cîhanê ya Futbolê ya 2026 di roja 11 vê mehê de heftiya bihurî roja pênşemê dest pê kir û wê heta 19 tîrmehê berdewam bike û bi fînalê biqede. Di hefteyekê de gelek bûyer pêk hatin çavê hemû cîhanê li vê turnuvaya futbolê ye. Ev Kupaya Cîhanê ya Futbolê ku li Amerîka, Kanada, Meksîka tê lîstin ji 48 tîmê welatên cîhanê ku li ser ku bibin welatên baştirîn ve welatê yekemîn pêşbirka futbolê dikin. Wek me cara din jî got li gel welatên mezin yên cîhanê ku nüfusa wan bi 100 milyona ye, welatên gelek biçûk ku nüfusa wan bi 100 hezara ye di vê turnuvaya de cî girtine û dixwazin bibin welatên baştirîn, zîrektirîn di futbolê de ê yekemîn ê cîhanê. Em ê di vê bernameyê de li ser hin bûyerên lîstika futbolê lîstikvanan bisekinin û bi we re parve bikin, şîrove bikin. Bêguman em ê hinekî jî herin Kurdistanê behsa futbola Kurdî li Kurdistanê bikin ka çi heye çi tune ye. Em ê li gel hevkarê xwe bi rêz Alî Fikrî Işık bernamê bi rê ve bibin û futbolê şîrove bikin. Beriya em dest pê bikin, ez dixwazim daxwaziyekê ji we bikim. Hûn bînerê aniha li me temaşe dikin û yên ku dûr e li bernama me temaşe bikin, em dixwazin agahdariyê bidin we ku heger hûn heta niha nebibin endamê Çarpelmedya ji kerema xwe re lînka me bitikînin aniha û bibin endamê me bişopînin. Em spasiya we dikin ji niha de û em dibêjin hûn bi xêr hatin bernama me Futbol bi Kurdî. Bi rêz Alî Fikrî Işık tu bi xêr hatî dîsa em heftak şûn de dîsa bi hev re ne. Em ê dîsa futbolê bi Kurdî şîrove bikin. Ji bo te tu profesyonel şîrovekarê futbolê yê ez hinekî futbolê de di bernama futbolê de hinekî nihim lê wek em bi Kurdî dibêjin berxwedan jiyan e em berxwe didin ku em bikaribin bi hevdûr vê bernamê bi rê ve bibin. Tu bi xêr hatî? Nav xêrê de bî, her hebî, her gelek bijî û rastî jî ez gelek spasdarim ji bo hevkariya te ji xwe re wiha nebêje. Yani kesekî ku ne alaqayê futbolê be ji nişka ve xwe nava futbolê de bibîne û di demeke kin de wiha xwe bike yeke serdest û axaftineke hêrikbar nexazim avka axaftina ku bi zimanê xwe qedîm bike rastî ciyê pezindayînê û ciyê şanaziyê ye. Ez gelek kêfxweşim û gelek şanazim da ku zimanê xwe ji bo gelê xwe li serê hemû dinyayê Kurd bin ku dengê me bigîje wan û me guhdarî bikin û bizanbin ku vaye vî zimanî jî ev çalakî tê nirxandin, tê şîrovekirin, tê fêmkirin û tê fêmkirdayîn ev girîng e. Mesela me ev e karê me karekî îlahî ye, armanceke mezin e. Em vê bernamê di xizmeta gelê xwe de ne, di xizmeta zimanê xwe qedîm de ne. Loma qewet beşdere û dem baş. Belê spas qewet bijmere. Em ji xwe me got gelek tişbûna ez barim aniha maçek jî tê lîstin. Ez neşaj bim maça Çekoslovakya û Afrika Başûrê. Me xwe xist navê em maça nikarin ew xelgor maça plan bikin a me belî roja me rojê pênşemayê. Bi rêz Alî Fikrî Işık me gelek mijar hilbijartin ji bo vê bernamê ji xwe em ê dor 10 deqe ji heftar bibînin em ê biqedînin hinekî bi lez û bes. Em dest pê bikin ez werê bêjim em bêjin a turn, a goal, a govend. An jî bi Kurdî em bêjin zîvirandinek, golek, govendek. An jî em bêjin always in the right place. Bi Kurdî em bêjin herdem li ciyê rast. Wê kî weribîra we?
بجمان لاستقبال فوتبولي كرد دنيز انداف برزالي فكري كجمر بحثا دنيز انداف بكا كيا ام دزانو كهمو خوشويست فوتبولي ويجي ناز و ناس بكن ودنيز انداف بسكنا خو نخاسم بفوتبولا خو دجيه كردان دلي كردان جي قرتيه جمر هناكي بحثا لهنجياوي هنراوي لاستقبانياوي ونخاسم فيمبارياوي يا لاستكيبكي فرمو شروعاتي يعني برياكو از برسيفا في برساتة بدم از تخوازم اجي بريخو بدم تماشوان و بنيري ما و اجوان لافا و تيكا بكم ايكو حيا آنها نبونا ابوني الچار بالمدياي برابر بن ابوني الچار بالمدياي بلاكو برنامه وهاب كردي براستيجي گلك جيمن دبيكو ام هفكار بن علي كاربن ام خدي ليدكن يعني خدي لهف دركتن تشكي تشاوايا ايفا واف بي بري وبيتك ببابونه ياد دوا فيغا ايكو ما تماشتكن بلا بتماشي رجي ما بعجبين دور دجي ما بتكينن وما بعجبين ياسسيا ديش اف جي بي بري وقارن بكن ام جرخني رفكرينه دفيكو مهنك تشتي شاش بيجن تشتي كوني قبول كرنجي بيجن برا بشروفتكن جمرة خبجين نما بنفسينن بيجن فلان تشاشة ياجي فلان تشتيمة دا خوازا من جي خوشويستين فوتبولا كرد وكردستاني اوه ام لي خواه داري بلي يعني كو قوتون ورا سر دنيز انداف دي پیشروجه و دي پاشروجه دي نواح دیروکا کرد و کردستانی دیروکا فوتبولا کردی ده لیستگوانه کی هیری کملی تمام و کاره هر تشتی بکه هیری مزن بیشک و گمان دنیز انداف اویا وکه شیری دیا خواه لخواه حلال کریه دنیز انداف اره پشتیکو لألمانيا دست بفوتبول كير لشتوتغارت ده بالنافدار بو لجيروكاوي نه جوي عبارت فان بوياران نه سينور كريه برياوي دنيز انداف دي برومير ليغا بريطانيا مسندش ليست دي ليغا بلجيكا دي ليست برياكو ببا يكي نافدار دي بنیا بوندسلیگا یا آلمانیا دجی ده آستا سیم دویم یکم ده لیست یعنی تمو دایم خدا قبول کرن به هنر خدا قبول کرن به فیمباریا خدا دا قبول کرن و هاده وان روژا گاوا مثلا مرف دنیز انداف دنره yani giyanavi, bedenavi jmara nehevka aerodinamik xuyat ke yani مرف شاش دمينه يعني اف جامر نهوقاس اوروديناميك اللي وان تشتي كو مرف ماتماي دمينه وان تشتي دجي خوده دو وقت خوده و كمالي چاوا بكتينه دليست كده قوا ام دنيرن براستيجي يعني انداف دنيز انداف جبدنا خبيتر بالمجيه خواه بحزراندنا خواه دليزه يك خصوصيتا كاوي مزن ليستيكي پر خوش دخوينه يعني وكاكو مرف رومانكي وكاكو مرف تشيروكاكي وكاكو مرف حلبستكي ولا بلي جولي كنتين كلم بلي براستي هنا عندنا قولها ما دك برشاوي ما وكا مرف حلبستكي بخوينه وفهم بكا يعني وان هستياريات بدنا خوده يك بيك جيبكه دناوا ليستكه ده دنيز انداف دزانكو جبو في بوسيوني غاوا بوسيون دحركن دزانكو و بيشتي چند حمله دنه وكا امبيجن لاستكوانكي سطرانجي بيشتي وي سي حمله تخمين دكه وتشل ورد السكنه وغاوا تيجي يعني دي شيء عجيبة وككم جو مرف بدنا ويدنره مرف ده كي نكاره كيسا خد وقت خدا بيك بينه
لێ تۆپ هات ئەم دەنێرن و کەیسا خۆژی باش کردیە بەدەنا خۆ و هەڕاست کردیە و ji bo ku bi qeweteke mezin li wê topê xe xwedû de amade kiriye. Ev xusûsiyetên universîyal in, yanî 12 xusûsiyetên lîstikvanê baş hene ya serî ev e. Ya da duat tenê vî karî nake. Yani ji alî asîsta ve jî yekî pir jîrek e. Yani illa derd û gulê wî weke kesên xwedî kibreke mezin divê ku ez ê bavêjim. No. Hevalekî wî pozisyonekê de be tik asîstê devê. Asîst çi ye? Asîst beriya ku pas bibe gol, beriya lêdana golê ew pasa ku avêtine di futbolê de, di basketbolê de jî nexasime têgeheke basketbolê ye, asîst e. Beriya ku be gol ew pas navê wê asîst e wê jî dikir. Mesela di maça Almanya'da çi bû golek û di asîst avêtine. Asîst jî pir bi qîmetin bela ku Belê xwe şîrove dikin weya jî dinivîsînin. Qasî golê girîng e. yani ew Yek gol û du asîst. yani pir girîng in ji xwe ê ku encam tayîn dikin ev her du ne. Yani gol û asîst in. Loma gelek girîng in û lîstikvanek di lêstikê de çiqas gola û asîsta dike hewqa bi qîmete, hewqa bi bandore, hewqa ewke. Îca Deniz Undav kî ye? Em dizanin ku yekî koçber e, êziyediyên Kurda ye, ji ber zulm û zora devleta Tirk kalkî wî reviyaya çûye Almanyaya, wan dere. Li wir hatiye dinyayê û li wir xwe perwerde kiriye, li wir eleqa wî û topê futbolê çêbûye û ya rastî jî heqê wî karî daye ku weke di destpêkê de jî min got ev navdarî weke şîrê diya wî lê helal e, ha lê tê. Hêja ye. Deniz Undav yekî wiha ye û Deniz Undav naveste jî tedbîqê qelewe, yani tedbîqê giran e lê ne wiha ye, yekî gelek çalak e jî bi kêrhatî başûriyê me dibe pehliwan, yekî ji wan e jî û çavî wî weke radara tim û dayîm top li balê be jî, nel balê be jî. Yani di lêstika bê topê de jî gelek bi aqil dilîze, gelek şîrek dilîze û lîstika bi topê jî ji xwe tim û dayîm wire ya ew wê topê kontrol dike dide hevalê xwe ya jî rast lê dike golê davêje. Ez hewqa dirêj nekim. Bi rastî jî nava futbolîstên Kurd ê aniha de ew dibe çi bestseller e, yani number one e, ew yekan e, yekta ye, ew sereke. Govenda wî bi rastî navdar bûye. Gelekî xweş e ji ber ku her lîstikvanek futbolê taybetmendiyek wan heye wextê ku golê davêjin hereket nadikin. A Deniz Undav bi rastî cê xwe girt. Loma dibêjin a turn, a goal, a govend. Bûye wek sloganê tiştekî gelekî xweş e, ciyekê xweşiyê ye. Belê em berdewam bikin, em werin mijara xwe ya duyem ya jî pirsa duyem. Di maça Norwecê û Iraqê de tiştekî pir balkêş çêbû. Alîgirên Norweciya bi tevneke teatral bêrkişandina keştiya dikirin. û li wir ruhê merivan tevlî çîroka Vîkînga dibû. Alîgiran bi formeyên sor bi motîvên ala Norwecê bi hêzeke mezin bêr li avê dixistin. Dibê qey sefera xaçliya bû. Merov digot qey dixwastin mislimana dorpêç bikin. Li wir futbol, siyaset, dîn di dîmenan de tev li hev dibû. Norweç ev maç 4-1 qezenc kir. Îca em ji te bipirsin birêz Alî, em werin ser lîstikvanên din yên Kurd
دو الاستقبال كرد تيما راقدة دليزن أكام هاشيم وميرخاس دوسكي دماچا نروژ ده پرفورمانس وان عجباند آن نا و تایبەتمەندیە الاستقبانیە وان چاوا بوو ئەم تەگوهدارت کرد. سپاسدارم ڕۆژەش بۆ vê pirsateyî watedar ji me bi Deniz Undav dest pê kir bû çima bela ku Deniz jî bela ku Akam Haşim jî û bela ku Merxas Doskî jî ji terhê me ne aîdî me ne Kurdin yani rengekî me îro di nava vê tevkira Kupaya Cîhanê de ye erê ne bi ala me dertên ne ser kîsê devletan me bixabin em vêga nexwedî statûyeke hane lê çi dibe bila bibe weke tiştekî şêmber evana Kurdin û weke ku çîroka gava me çîroka Deniz Undav bi nav kir û tê jî got piştî hola avêtinê çi dike radibe gohelê kakilê min ev e ez Kurdim farze ku hûn nebêjin Kurd nexwedî mafin vaye ez weke kartûneke germ xwe dixime nava kefa destê we vaye ez Kurdim û ez govenda xwe têm tîma Iraqê de jî mixabin ne tenê Akam Haşimî û Merxas Doskî hene gelekê dinê jî hene lê ê ku bal dikişin ev her du bûn bi rastî ez ne weke Deniz Undav be jî lê ji Deniz Undav ne kêmtir min Merxas Doskî pir ecîb rastî pir jîr bû min maçê hemî temaşe kir belê gelekî xweş bîst pir ecîban vêga ew di Liga Çekyayê de dilîze Victoria Pleasant de û bi rastî jî piştî vê maçê hê transfera wî zortir dibe û wê biha wî bêhtir bibe xwezî Amedspor destê xwe sû bigirana bigirtana çûna wî karibûna transfer bikirana yani wê pir entîke bûna bela ku ji bergirîkêrekî zêdetir weke hem bergirîkêre hem êrişkêre yani ew xeta heftê metrî giş dibin kontrolü de rastî li her derê bû li her derê bû tedbîr motor de yani ne cigertinene motorun wiha yani pir zehmet yani bolê lîstin van gotilî min bêtir fêm bikin yani tüm daim di nava wî heftî metre de bijêr ve bijor ve baz de here presê bike bi ser wan de bigire û topê ji wan bistîne û vê topê bi şiklekî aqilxane dîsa tevlî lîstikê bike demek ki ji alî perwerdeyê jî tikê masîvî tîne yani perwerdera bedena wî jî perwerdeya ramiyariya futbolê jî tikê masîvî tîne pir eciban lê Akam bi rastî min ji piyê wî çepê hez kir yani kifşek û piyê wî çepê pir hunermend e û ji zarokiya xwe vir de bi piyê çepê lîstiye loma piyê çepê pir bûye hoste lê heman tiştî ji bo piyê wî rastî nikarim bêjim ev yek ya didoa min ji bîra kir Merxas Doskî weke marekî xûnsar e yani di duan pozisyona de qet wan dêwar e ew vîkingana bir şey mesela ew temaşevanên bi wêr bêrkişandinê û her dersor bi rastî tiştekî heybet bû erê mesela ez Şorlot nas dikim bela ku Şorlot wextekî hat di Trabzonspora Tirkî de ji lîst dûra transferî İspanya bû Atletico Madrid vega ji lîstikvanê Atletico Madrid ez tümî daim temaşe dikim yekî ewke hani marqaşkirina wî em bêjin bergirîkêriya wî zehmet e lê bawer ke Merxas yani di vê maçê de bîna Şorlot çıkand ku Şorlot nêzî 2 metraya jî yani wiha bejin bilind yek ziwan bejna wî 2 metro 5 santîme
يعني ايه دنجي هذه بلند ازبارم يكو حفتي بون حفتي بينج يعني فرخبو برخدان باش برخدان والاستقبال ماجي خوش ليستن هر دياجي يعني ازانم تي بيجي و اف ماتش چما دوی ماتش ده عراق چما تيچو و برساته ده او به از پشت برساته برسی بدم لیست خوازم مثلا آقام ده هنك گوتنه مکم مابون از واناجی تمام کم مخابن دوی کو آقام قاربه به هسته خو کنترل بکدنا با ماتش ده مدیکو او قاس خو کنترل ناکه و کنترولا دور برجرينجا يعني بريا كنت متحالي توبي بكي ذي كنت زانبي الباشتا كي هي الباتا كي هي بوزيوني رقيبة تشيه يعني بريا كنت بتوبير ببيك ذي كنت وان كنترولا بكي مخابن من تفجرا حاشيم ده يعني أقام ده قالك كيماسي ديتن دفي مسألة ده ليه اوجي كاره دي سوبر ليغا تركيده بفورما بارما احمد سبوري برحتي كرديا خوجي خودي دري والتركيجي الهمبري تركاجي تكبنوات تكوشينكي بلمو قالك سباس امورن سر مجارك دن ولاتي هريب تشوك دبيتو نوايا دياج يك ولاتين هريب تشوك نافدار بو يج نفشكيده ماچا ألمانيا وام نزانن كوروچاواي كوروساواي كوروچاواي هر ولاتك برنگكي تلافظ دكن ماچا ألمانيا وكوروساوا حفت يك بسركفتنا ألمانيا بداوي بو يا راست اف ماتش بوك فستيفالا جولا حفت يك 8 جول هات آويتن قلق ببراستي ليد فرده جبو مكردان بيرا هري جرينج نه انجاما اوی ماچه وکند زانن هجمارا گشتی یا نفوسا وی ولاتی که مزک نکر ناوی تلافظ بکن کوروساوا کل ولاتی باشور امریکایی لدور 104,000 وان هجمارا وان و بفی حاله خوشی اندام فیفا لهمو جهانه کرد زیده 7 میلیونی دبیجن کرد هنه چوا دبا کروچاوا یا جی کروساوا دبا اندامه فیفای و بشداری تورنویا فیفای دبا گلو چما کرد جوی فرسته به پارن او پرسایه کم هم دخوازن تو هنه کجمر شیروه بکه نتنه از مراغ دکم لسر سوسیال مدیا گلک کرد و پرسه دکن و مجاره شیروه دکن و اوجی دبیجن چما ولاتك أوقز بتشوك وكرد أوقز برن يعني بر نورمالكو أفبرسا جدلي موارا تدبيشة وقت تجد زاني أورغانيزاتوري كوبا جهاني فيفا وفي فيفا جي خدي رزقنامه كي فيفا أغلبية أو نتبين خدي خدين دولتين سربوخة الرسن همو دبن اندام فيفا ودنوا هفدجي دبن كومال وجهفت قتن هنك دبن كومال أوروبايا هنك دبن كومال آسيايا أو كأنك أفريقيا يك لاتين أمريكا دنوا خدا أوجي جبو اندامتيا نامزتيا Kupa Cihanê tê dikoşin dewan de ek ku derece digrin ew derbasî wê dibin lê ku ne devleteke serbixwe be FIFA di rêziknama xwe de mercekî dinê dixwaze dibe ku te devleteke federal bîjî lê desthilatdariya navendî devleta navendî destûra temsîla te da كتكاربي بالرزا دولتا خو وقت تيما نتفي تفلي في فايب ازويج قبولتكم لي كنت ستاتيوات نت دولت با مخابن اورغانيزاسيونا من اورغانيزاسيونا نتف دولتانا از وان تيكل دارم مخابن بلاكو دولتك مثلا ختنا يا كردا مخابن زارجان مخابن وقت تجيبو نيزي 7 مليون لحمو الدنيا
Kırşek bu başur dinava temsileke federatif diye le başur jî yani ji bo dibe çi taksimata nefte zorê dide hükümeta Bagdayê ya navendî ji bo ku tîmeke netevî ava bike ez bim qet müzakere jî nekirine ku başur bixwaze müzakere bike û riza ya ewkê bistîne navî çi ya Bagdayê bistîne hinga Kurd jî karin tevlî ewkê bibin turnuvayên FIFAyê û tevlî Kupa Cîhanê bibin loma mixabil Kurd vêga nikarin bibin. بله سپاس. وارسه مجارك دن أستراليا وتركي. ماتشا أستراليا تركي ده كوبا جهاني ده أستراليا وتركي بون بيشبازي هاv ودي داويا ماتشي ده وكا أنجام أستراليا 2-0 زورا تركيا بر. بيشتي في أنجامي همو تركي سرو بنوبو. دنیا لسر سریوان هات وشاندن بكردي دبيجين نستخمين دكم كو أنها حالة تركيا جي حالة حلوتية سيرتي خراب ترى بريزالي تلوري وتدجي وتدبيني وام تدشوبيني جي كرام آخرى چند قوتنا تجي بيجي دلي مرحت بك كاقلو چاوا بوكا أستراليا تركي تكبر دماچه دا چي قوي من داكو أستراليا بسركت هنا كيجي بحصا حسودي وهيرسا تركي بكا براستي هارو دين بون السر السوشيال ميديا هر تشتي دكن پر هيرسن فرمو Yani pişti ve maçı ev gengeşiya dinava medyaya Türkiye'de nexasım ev kesek ku futbolê nezik ve şopinin û şrovetkin dinavawan de gengeşiya kemazin derket û lehev jî nekirin hê jî lehev nekirine bela ku naxwazin tiştekî bibînin. Ew çi ye? Yani dibe çi? Dibe Beşiktaş de 1930 de hata avakirin. Yani evad ser de 120 sal. Yani 123 sal derbas. Türk ji alî bergiriye ve gelek qelsin. Bergiriye de qet sistemeka wan, qet pêşketineka wan yan jî ekoleke wiha kevneşopî ji xwe re ava nekirine. Heb etine be lîstikeka qewtîk û êriş. Yani weke ku bergirî ne aidê vê lîstikê be. Bela ku veya ihmal kirin. belki jî hücum dir hêwan de heye êrîş. Yani bu êrişeke serseri yani ne êrişeke aqilane. Erê van salê paşî de saya sirê rahînerê İtalî Vincenzo Montella birastî êriş hepkî wiha ew bûye dibe çi hevsing bûye yani aheng jî dixwazin bikin lê bergirî hê de perişaniya Dawîdê ye. Yani bergirîkêrên tîma Tirkî gelek giranin û ji bo bergirîkêra jî ê ku di qada navên û ê ku di êrişê de ne jî nayên hewara wan. Yani li gorî hişmendiya Tirka futbol ne total e. Yani futbola total gerek herkes alîkariya hev bike. Ez êrişkêrim na wala ez bergiriyê nakim. Ez qada navênim wala zêd qada navê tiştekî hatîne. Lê ev hişmendî nava Tirka de mixabin hê ciyê xwe negirtiye û bela wê hatin yani têkçûn û bi rastî jî rahînerên Avustralyayê vê kêmasiya wan vê lewaziya wan dît û stratejiya xwe li ser wê ava kir. Yani nexwest ku bi topê bilîzin. Topê ji Tirka re hîştin. Xwe xetine koska xwe ku case hat ew êrişkerê xwe beza û bergirîkerên ê giran ê Tirkî li ba hev hîştin. û ji xwe gol jî wiha hatin ya rastî. Du cara em bêjin hatin, her du cara jî serkeftî bûn û maç vê qediya yani Tirk hê jî fêm nekirine. Şoqêdana hîn şoqêdana hîn de şoqêdana.
اري لي باش بو دلمج راحت بو جبو كبراوان يعني استراليا بتشوف ديتم خد نقرابي ام بيجن فايا فوتبوليست وان هناك ريال مدريد تدليزن هناك اردا جولر هناك جوفنتوس تدليزن هناك انتر النظام لا وربنو خلكي وانا پرورده کریه و پرورده نکریه نما علي وانا يعني فوفيغا وان پرورده بكرانا من بقول عليه أو تشتكي تزانن ليه هم وان پرورده نكري وهم خب كبرتك النظام تشتكي النظام شو نما علي وانا والله نما علي وانا او خوش يعني الزين بله براستی سر سوسیال مدیا تشتین دیمنیم پر عجیب دوشینن ترک و مرزانه کچ خاص هرس بونه و هیچ قبول نکرنه که وندا کرنه و لینا پرسن چما وندا کرنه مشتا پرسی مگو که بیج چما وندا کرنه و تشیرو وکر او جه هفدونا پرسن کما چما وندا کر تنی تاوانباریه دکن بله ام ورن سر مجارک دن ev 10-15 salên dawiye ku xoşewîstê futbolê di nava xwe de gengeşiyê dikin ku futbolîstê sereke herî mezin Messi an Ronaldo ye. Di vê Kupa Cîhanê de Messi dîsa çawa bêjim di vê Kupa Cîhanê de Messi dîsa xwe nîşanda. Pirsa me ew gelo kîjan ji van her duyan bi performansa xwe derket pêş. Yani eredin ava hemû cîhanê de bi rastî ev muqayese daha tekirin gelo kîja hêrî mezin hêrî naew hunermend û hêrî futbolîstê baş kîja ye di şexs de diketine pêş yek Messi bû yek Ronaldo bû lê ji roja pêşî ve ez dibê Messi yani Messi futbolistekî komple her tiştî dike Messi yani vaya dîsa maça dawî de hat-trick kir sê gol avêtin ev ne heneke Ronaldo jî dîze belê Ronaldo hebkî ji Messi bêtir emir girtiye lê mesele ne ev e mesela Messi vê hefteyê yani bêhtir Messi şov kir Rastı yani rastı. Yani ku ez dişuna rahinere Portekiz'de buma bawerke min Ronaldo nerxista kadroyu. Belaku veke edi veke frenekeye. Yani belaku Ronaldo'ya topet avejin yani ev Ronaldo çüyen ev Ronaldo'ya çalak ev Ronaldo ku be heza xoy fiziki dileyist ew tesîr jî nemaye bû yekî giran wextê wê texmîn nake ew hemlê wî nedicîdene û xwedqeherîne jî yani ku em bêjin yek gava topê navêje wî wî distê xwe milê xwe ew dike yani ez fehm nakim çima hewqas dibe çi çillekê futbolê ye yani hatî derekê û kifşek û êdî işte naye lê tix از رونالدوی کفنم تدیروکا خوددی بر هر کسی و بدارا زوره تدلیزی مخابن برسیوا من اوه مسی تشتكي دنيا ميسي في حفتي تام شوكر براستي تام شوكر يعني فوتبولك performansك پر خوش نشانده كان بنرن چاواد بحفتي ابين بنرن حتى حفتاك دن بي چه ببه بلي هم پرسکدن بکن حتی نها باورم دور 20-24 ماچ هاتن لیستن جوان ماچان تشکی نو بالکش کل برچاوه تکتیه هیه لیستکا فوتبولی ام بیجن لیستکا فوتبولی بر بکوه دچه شروعه تچنه هنک پرس جی هاتن جی بینران او جی دبیجن که فحفتاك درباز بوا 24 ماچ درباز بون نرینات چیه هنکی آب کشتی یا جی فاوریته هاتن گوهرتن یا جی فاوریته تی نوچه بون ام تا گوهدار بکن بله هر بیجی براستی جی اف پرس جی آلی برسی و پر آلیه دوی کو مرف بله خوب دگلک خالا لیدیساس تومار بکن و جبوکو تماشاوان مجی فهم بکن که ام چی بیشن ام لب بکن یک براستی جی
bergirîkêriya hemû tîma min eciban. Yani kufşekû êdî ji bo hemû cîhanê, ji bo hemû dinyayê bergirîkirin û sistem û pergala bergiriyê eslê futbolê ye. Yani berê ew got Jürgen Klopp digot maç kazançkirin baş e, yani êriş ya rast digot êriş maça de kazançkirin lê bergirî merev dike şampiyon. Ev rast jî yani ku tu têk neçî tu puana distênî. Ya garantî jî ew e. Kufşekû dinya hemû bala xwedaye ser bergiriyê, pergala bergiriyê, pozisyonên bergiriyê û bergirîkara divir de gelek hosta kirine bi rastî jî min dî yani çawa ew êrişkerên bi nav wan çawa difetisînin bînawateng dikin nahêlin ku ew êrişkerên bi nav û deng ew tiştê ku serê xwe de mejiyê xwe de bicî kirine wan pêk bînin tüm daim beriya wan girtin muhakkak lejtike de ve gol were avetin muhakkak ve hene gola bixwin gola bavêjin ev weke encameke xwezayiye lê di nava not dakîqede yani tevgirtina bergirîkeriyê min gelek eciband. Em gotineke dinê bêjin yani min defansa hemû tîma eciband û kufşe dinya bervir de diçe çima bela ku weke Pep Guardiola weke Luis Enrique weke hinek kesê dinê lêstika êrîşker derxistin astekê ku vêga tu wê astê de nikaribî êrîş bikî divê tu bergiriya xwe xurttir bikî kufşe dinya vê dersê jê derxistiye û vê dersê jî ew dike bicî tîne ev yek ya didoa tiştekî wiha trajîk jî ber çavê min ket nexasin di maça Fransa û Senegal de zanin ku Senegal kolonyaliya Fransayê bû maçeke antikolonyalîst hate lêstandin pir dixwest ku Senegal Fransa tê belê lîstika Fransa bi rastî jî lîstikeke asteke mezin de ye û lîstikvanê wê jî wihane îsal di sale di Liga Şampiyona de Paris Saint-Germain dibe şampiyonê wê yani farze mesela em dibêjin Kupa Cîhanê na êdî ji Kupa Cîhanê mezintir kupayeke dinê heye ev jî Şampiyonlar Liga Ewropayî ye. Wir de êko hêrî tu dixwaze Amed Spor li wir bibîne ne? Te got yekî xeyala binî mezin ku Amed Spor li wir bimîne. Ez naberekê parantezekê bikim bînerek me dipirse ji bo pirsek li ser Amed Spor dipirse em ji xwe bi Kurdistanê biqedînin deh deqê me maye em pirsavî em herin ser pirsavî ya em kupaya xwe biqedînin û em herin wira ji ber deh deqê me maye em ê bernamê biqedînin te ji xwe ser li ser welatên kolonyal te şîrova xwe got bi rastî hestek pir guhertiye ku Swêdê jî min formê Swêdê li xwe kiriye îro ez Kurda Swêdê me û Kurdistan jî ne di vê kupayê de vê turnuvê de ye ez alîgirê Swêdê me sibena diz be maça Swêdê Hollandayê ye loma jî min xwast ez tîşörtê formayê Swêdê li xwe kim Swêdê maç lîst 5-1 Swêd û Tunis 5-1 zora Tunisiya bir li wir sê lîstikvan her sê lîstikvan jî bi eslê xwe biyanî bûn yanî dê û bavê wan ji welatekî din bû yek jê jî Yasîn Ayarê bû ji dê û bavê ji Tunisê ne û 5 gol Swêdê avê Tunisê dikar veya şîrove bike bi rastî gola ew avêt wek bêje ez çi bikim destê xwe rakir ya di dêya jî erdmaçî kir
يعني هستن جور بجور دبن وقت قوت مثلا كو ولاتك يشاد بمزن دبت تيماوي ولاتي نتوي ديه وتقولي دافيجي نتوا ديو بابي خواه ياجي تزورا وان دبي واتشتانا پر دهرنوتين فرمو چن گوتنا سربيا وام هرن كردستاني يعني يا راستي از ناخوازم تكفم شونا ياسين از ناخوازم كوريمجي تكفم شونا ياسين تكفم وروشي واز ناخوازم تكردك جي تكفم وروشي زحمته راستي جبر زحمته اري جارنا ام دليغه نورمال دجي دبينن ام بيجن بريا سالك دوي تيمي دد بو İsal transferi timekedi bu? Ev her du tim peşya hef vi camir gol tavece pişti gole xode negrave keyfa xonayne havali bir coş çine bal ev destek ve yani vake ev gün namiçil mi borin teşki öyle evet yani evci hest bu le belaku dünyaya o futbolcu kareki profesyoneliye u davya davi de belki yani şu bu kapaknane ji gerek van hakikate ji kabul bike ama em de be uhane de beriave de pershebun yek za tamaşavaneki me İskender navi Hindistan diye gelo favori kine heji guhorene de bernama peşi de biraz erivahat İskender Şimşek peşi ezwe ve şaneke baş fazım de gori tekiştina biraz Ali Fikri yalsa futbolu ki jantim çetirdize ki jantim neziktiri kazançkına şampiyonu esla kores ha persiye بعد من شو كم قلت بو يك إسبانيا دو أوك فرنسا سي ألمانيا دورة يعني هي أمانة قراسة نهات نباهف المهاجم için işte sürpriz hene mesela İspanya yani bitimeke lawaz ve list le vetimi yani bergiriye ke ha kirku İspanya maçı kazanç nekir yani evde ben de despeke de maçı peşi duyem de ev kaza ten he belaku jali motivasyonu veji he listikvan ciddiyetiya ve peşpazi he meci kadar cemdan ne ve İspanyolca ev restek he ne guhuriye Libanın Brastıcı yani İspanya per hoşlist tek nebir Fransa per hoşlist tek bir vaya İngilizistan her du maçı hoji kazan çıkarın tel Almanya haft gol avetin ne haneke vakte go ve Swed 5 gol avetin vaya Norveç 4 gol avetin yani he ve betir germ be u disa adibejim ev ولاتم خودی اکول اف ولاتم خودی پرگالک نتوی و اکولک وان هنه دیسا شانس مزن جبو شامپیونتیه یا وانه پرسا دویم گلو آمد سپور چما امورنا آمد سپور و کردستانه که چلول هیا Yani ezbim ev bedengiya Ahmet Spor'u nişan dedi ku xwedê negravi komîta transferê ez bim li hev nake. Li hev nakin yani ez ne bizaninekî xeber didim. Ne ku ji hundir ve em bêjin gelek zanîn têban. Na mixabin bira kes wafan neke wa fam bikin ev şaşe. Ev şirova min e yani ev texmînê min in. Bela ku bêdengiyeke بواتي فيغا لهولي ازبم هدو كليت كن يعني هنك كز خوازن هنك ترانسفير بكن هنك كسن كوميتي ده ناخوازن يعني او ليستا يوان قبول ناكن افجي ليستا يوان قبول ناكن وها دبيتشي كليت بويا يعني اف بيدنجي لبا من
ancak bir vî şekilî were şirovetkirin, were izah kirin, ji wê pê ve jî ti bersiva min tune ye. Yani ne ku em bêjin Amedspor lêkolîneke pir mezin kiriye û datayê mezin em bêjin dibin destê wan de ne işte ji bo neqandinê Xwedê negiravê hê wext lazim e na. Yani Amedspor ne tîmeke wisa ye. Amedspor ne tîmeke be ilm îş dike. Amedspor hinek kesene Xwedê negiravî ji futbolê baş fam dikin, têkiliya wan û menajera pir heye, hinek futbolîstan nas dikin, ew dibê erê em ê karibin bikin. Yani dervayê hişe, yani şu ev cûre em bêjin şêwaz ji binî ve nayê qebûl kirin, ez qebûl nakim. Bela ku ne ilme û şka wiha de hev de asê mane. Ya rastî. Belê bawerim pirsayeke me bû û heger pirsê din jî hebin bawerim te bersîva wan da rewşa niha çawa ye tişkînû heye li ba Amedspor ji bilî transfera ji ber ku çav li ser Amedsporin û xwan li ciyekî ku bilêt nemane hemû bilêt hatine firotin ew kîjan bilêtin min baş fam nekir. Ew kombîne ne, yani bilêtên salana ne. Salana ji xwe ji bo salekî kirêtkî wê çî kirêtkî ji were dibe kombîne. Yani tiştekî nû bi rastî yani ji got û gota pê ve tiştekî rast tiştekî ku em jê bawer bikin tiştekî ku Amedspor lê xwedî dertê û ser navê xwe bi mere parve dike mixabin di rewşa weziyeta Amedsporê de xuya nake. Em dizanin ku erê rahînerekî besnekî hesî bi wî re peymanekî imza kirine lê ew sportîv direktör hat û çû çima hat çima çû kîvî anî dore çava bû krîter çi bûn ev nekufşe wê rewşa sportîv direktör çi be yani li gorî min divê ku ew müessese be weke rahînerê çawa ku tu ji rahînerekî nerazî bî tu qewrînê lê tu çî wî cîvala nahêlî çî rahînerekî dinê etînî divê ku sportîv direktör jî heman tiştî bikin bê sportîv direktör nehêlin bela ku sportîv direktör li eslê xwe de aqlê lêstikê ye saziyê ji nû ve dihone yani pêşerojê pîlan dike ne heneke û em bêjin scouting yani ê ku futbolîsta dişopînin ji wan re dibe scouting scout ji xwe ew jî tiştek ji me re eşkerekirine yek kes heye yani bi yek kesî wê çend futbolîsta bişopînin û bi zanebûn wana transfer bikin ez bi ji xwe divir de yani rêveberiya hêriya Amedsporê ê vêga bi zanebûn ji bo def û zirne destê wan dibin weke Diyarbakırspor'a berê yani tevdik û digirin yani vêga bira temaşevanê me jî baş fêm bikin di eslê xwe de erê navê Amedsporê lê ji alî şêwazê ve bawer bikin ti ferqa wan û rêveberiya Diyarbakırsporê tune ye bi heman şêwazî transfer dikin bi heman şêwazî saziyê davînin bi heman şêwazê têkilî datînin çi heye belê alîgirên Amedsporê rastî jî gelek honan dîne erê ew jî 5 perçe ne lê hev digirin û bi zanebûn û cemaweriya alîgirên Amedsporê pir xurtin û dîsa di sosyal medyayê de Amedspor pir xurt e evet yani bira kes hesabên şaş neke rêvebirî ji alî rêvebirinê ve mixabin terhên Amedsporê û ilmî pir qelsin. Belê gelek spas ji bo şîroveyên te û em hêdî hatin dawiya bernameya xwe me gotibû 45 deqe 5 deqe em ê
فوتبول شیرۆڤا خۆ بە کوردی ئەمێ بقەدینن ئەم بەریا تشتی سپاس ji bo şîroveyên we û pirsên we bînerên hêja temaşevanên hêja Birêz Alî Fikrî tu gotinê tenê dawî em heftiya bi dîsa dewam dikin Şöyle gotineke min heye Belê ku temaşevanê me jî binêrê me jî dizanin îsal şampiyona me bûne 5 Bitlisspor jî bû şampiyon em jî derbasî Pîroz bi pîroz Liga Profesyonel ya sêyem ya Tirkî bû ez serfirazî ji wan dixwazim ez tûmû dayîm wê dilê bi ware be ez ê wan jî bişopînim yani rewşa Bitlissporê Batman Petrolsporê Mêrdînsporê Muşsporê Amed xwe Süper Ligê de em ê rojane bişopînin Wansporê Iğdırsporê heta ji min were ez ê Rihayê yani ji min were ez ê dibe çi Liga sêyem de ya Mêrdînê Belê gelekî spas em hatin dawiya bernama xwe em ê heftiya bê dîsa bi were bin roja pênçemê me îşev temaşevanên hêja me îşev bi awirên Kurdî me FIFA şîrove kir me behsa welatên biçûk û mezin kir ku di futbolê de qet ferq nake biçûk an mezin lê ferqa serxwebûnê heye an got li gor rêzîknameya FîFAyê ji bo ku netewek beşdarî Kupaya Futbola Cîhanê bibe divê dewleta wan ya serbixwe hebe an jî destûra dewleta navendî hebe em dibêjin divê Kurdistan rizgar bibe helbet ne ji bo ku beşdarî FIFA bibe lê ji bo ku serxwebûn mafê Kurda yê rewa ye em bi van gotina bernama xwe bi dawî bînin û em spasiya hevkarê xwe bikin Fikrî Şêx û em spasiya bînera bikin teknîkerê xwe bikin spas ji bo dîmenan û hevkariya we û heta carek din em bêjin bimînin di xêr û xweşiyê de û spas ji bo me rebûn em bêjin êvar baş Kurdistan êvar baş bi xatirê we